Law çiya dibêjim ya cane Pîr çava berdane Cerg û dila talane Xwedana sebetane Heçiya dibêjim ya cane Pîr çava berdane Cerg û dila talane Xwedana sebetane Weylo, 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 weylo Lê weylayê Weylo, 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 weylo Lê weylayê Weylo, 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 weylo Lê weylayê Weylo, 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 weylo Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, ez Seher li Hisên bi we re min di xelekek nû de ji bernameya Bîranîna Gustîlê. Di vê xelekê de ez bûm mêvanê Hedla û hevserê wê Siltan. Wan ji min re behs kir bê çawa wan hevdû dî û çawa wan ev mal ava kir. Law heçiya dibêjim ya cane Pîr çava berdane Cerg û dila talane Xwedana serbestane Heçiya dibêjim ya cane Pîr çava berdane Cerg û dila talane Xwedana serbestane Weylo, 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 weylo Lê weylayê Weylo, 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 weylo Lê weylayê Weylo, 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 weylo Lê weylayê Weylo, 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 weylo Hey! Melê Allah Allah Lê, lê Allah melê, melê, lê Aha Wey, wey, Law min dî qîzek nazik çardê salî Hewşa mala bavê xwe dimalî Min dî qîzek nazik çardê salî Hewşa mala Merheba. Wey gelkî bi xêr selamet û hatinê vê de yê ehl û sehlen. Kar xwe bi naskirin bide. Siltanê Lewend ji Girdêwan. Belê, belê Siltan tu dikariş min bêjê bê te çilo hevjîna xwedî û diriya kêr te wê nas kir. Diriya ez wê nas xanîkî de bûn, malekê de bûn. Dil ket mê ew dil ket mê de. Jina mala tanîn berê. Ino xweşik bi ne xweşik bi adî bû. Digot jina mala ji bo kar û emel û pez û dewar û cencere elmuhim ev giş hebûn law. Ji bo malê em anî. Ne ino ji bo xweşikbûna wê wela ino tu fêm dikî ino ji bo jihatbûna wê em anî. Dilê min de nazik tu wî tê de Dil ji ber te ê ketiye di eşqê de Behra bînê ez ê ketim tê de Bawer bike dilê min de Dilê min de nazik tu wî tê de Dil ji ber te ê ketiye di eşqê de Behra bînê ez ê ketim tê de Bawer bike tiya dilê min de Eman eman rindê eman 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 canê eman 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 rindê eman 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 canê Allah Wey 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 Allah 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 Yeah. Aho. Melê, melê, melê. Allah Allah Allah. Lê, lê, lê. Merheba. Alên ser çava ahlen û sehlen. Kar xwe bi naskirin bide. Ez Hedla Dawid Hisên. Berê xweşka Hedla çaxa mamoste Siltan te dî kêfa te jêr hat yanî te dîtin û ew şexsê munasib e ê get tê wî bike. Xwedê birê min hat ez birim Elî Ferok min bide yekî me dika min qebûl nekir ku qîza birê min e wê ji min re bê û ez anîm û ez damî. Kêfa me ji hev dûr dihat. Berê Siltan tu dikarî ji min re bêje bê kî bi te re hat xwazgînî û qelenê Hedla çi xweyse bû? Ez ji te re bêjim bavê min û apanê min çûn cem birê wê. Dawa 4000 kirin. 4000 wereqe dan wana. 4000 wereqê berê. Anka çiqas dikir dê jê bisînim. Xwedê qebûl kirin û cam û bavê min piç û perê wan dan wan û anîn ji min re em zaro. Berê xwişka Hedla çaxa mamoste Siltan hat te bixwaze. Qelenê te bi kêfa te bû? Li wê çaxê qelen 4000 yanî gelek de. Wê eyamî de 4000 gelek. Ez bi 4000 a birê me ez dam wana. Her 4000ê min ji xwe re da bi jinekê û ev jî metka min bû cawîna û ev jî layê metka min bû û ez ji qîza xalê wî bûm. Xwedê çêkir li hev hane. Te ji te re got te çi xweyse qelen dixwazî ya wan qerirandin û wê qelenê te çi xweyse be? Na, wan ji hev dûr gotibû qasî yayê min jê jî tune bû. Kerema were sahiba lakin kerema were. Lele ha ha. Lele. Hey becarina seveyla. Becarina seveyla. Mahmud becarina. Berdi kaşir kırma seveyla. Tekdom eşteret xwesi. Oho. Le le le. هلا هلا لمن هاي حوش سكيني ويلا حوش سكيني ويلا محمود حوش سكيني عامل من اناكي وسود واني تبنا كماني بجاني راس ويلا محمود بجاني راس برخي كاشر كرما سويا تدقو ها ها وي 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 Belê mamoste Sultan çaxa tu çû xwazginiyê hetla emrê te çi qoyse bû? Emrê min 13 sal bû, ê wê 12 sal bû û me çû xwest û me hine çê nekir û me dawe jî çê nekir. Birê di hundir de bû, li mal de bû û Xweda Teala kir nesîb û deh heb ji me re anîn, deh heb giş camî ne. Temam nekir vêna, ewa din temam kir, Sefwan temam kir, Ebdilbaqî temam nekir, ew ji hendesê zirahiyê bû, Nûriddîn muxedirê ana. Ûsif muhendizê kahrabayî ana li Stenbolê yê Ebdurehman Şerîa dixwend wî jî dev jê qeriya maşallah giş xwendevan bû. Belê mamoste Siltan ji bo çi we hine çênekir çima we dawet çênekir yanî çi sebeb bû? Bi Xwedê difêm dik wê çaxê wilo bû. Cem ew çaxê wilo bû. Wilo çê bû. Ah. Vele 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 Hey gidi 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 vay zalime teçmedi Gidi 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 zalime teçmedi Zalime rahme bike dili lavek şevti Zalime rahme bike la dili rava Vara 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 Hey belki tekir rokmara Vara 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 Belki tekir rokmara Singa sever fasıbi Nave Mahmud Lisera Singa sever fasıbi La nave xebad Ole Şkerma khur sahiba lavkina Ole Oho Berê xweşka hetla tu razî bû û çima ji te dawet çênekirin ji bo çi ji te xilat çênekirin? Xwe em em nav zarokan me ji xwe re lîstin û hat ez birim. Ez birim û wan li hevdû kir û ez anîm û tu dawet çênekirin, tu hine çênekirin, tiştek çênekir me dika min. Wê çaxê zalim bû. Ha way cavî nabû zalim bû. Ne hine û ne dawet û ne tiştek. Jina muxtarê me girdêwan go go em ê herin hipirîna tişna werîn em ê yanî bên sebahiyê. Û wallah ez nayênim. Ibêd wilo kirî ez nayênim. Yanî gunê min kir stê xwe diwêjî. Bes min lê helal kir yanî ne li mir heya min lê helal nekir. Wallah. Belê rast. Îmam çilo. Kêfa te Sultan dihat? Erê wê çaxê dihat ara jêr dayê. Ji bo çi ana jê re nayê? Ez wî li hev nakim. Cira wî nexweş e. Biranê te çend heb bû? Birê min sisiye bû. Sisiye bû. Bêd û Mihemed û Elî. Ev birê te yê êş ca te bû? Na na ne ca min bû. Jin bava min bûn û em jî sê keçik bûn. Ez bûm û Sêda bû Behiya bû. Em jî ca min bûn û a din jî Enûda bû û Besna bû. Ew jî şekê bû. Belê wedêge Siltan hat te xwest û qelenê te nedan te. Ti biranê te ji te re ti xilat kirî? Na walla xwa min jêr got ez Ibêd hema tişkî ji xwe ji hedlêr bikir guneh e. Got xanî gi vî xanî zêrê min hebin ez jêr nakirim. Erê walla ji la birê jin bavê bû şer jî ket nav wan de yanî ha me dika min şer çêkir ser min. Kina min rindike, kina min rindike, gula nava gundike, gula nava gundike, wextê min maçik lêda, hingî bavê qeherî maç qehra te bi nasike. Ay kina min rindike, kina min rindike, gula nava gundike, wextê min maçik lêda, hingî bavê qeherî xwe ser xanî werdik. Hey. أبو رحمة نور بلبنره نور بلبنره يا جيب ما يقول لي ما مسكني البنا ما مسكني بريدا جدور بين كل هدر كنا من ردك كنا من ردك ولا انا وقتك وقت من ما شكلتا. Belê mamoste Siltan dikare ji min re bêje bê we rojê xwe çilo bi hev dûr derbas kirin ji roja hûn zewicîn heta roja îro. Dê me kêf kir heta îro û bi xwedê ez muwezif bûm min ratib distend min deh wereqe bi xwe nehişt min gişt dayê çima zarok xwedî dikirin û heta îro ez jê hez dikim heta îro ez jê hez dikim. Ti meşakil di bêna we çênebûn yanî edem tefahum mesela? Na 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 tu meşakil çênebûn bi derkê kulî ye na. Teyib ê te te eraê xwe ferd dikirin ser wê ya û me mesela eqlê we tebiqî ser hev dû? Na tebiqî ser hev dû. Na ma çima ne tebiqe ez min ratib day û ez meşiyam. Digot Rabbano hema deh wereqe ji xwe re bişîn. Min digot na min nabê deh wereqe ba zarokê min re bin û hew tu motacê kesekî nebe. Erê xweşka Hedla, li gor mamoste Siltan dibêje, dibêje nû rojê me giş xweşayî ha di derbas bûn, ji roja min zewicîn heta roja îro. Li nerîna te jî derûrî, dikare ji min re bêje bê hûn rojê xwe çilo bi hevdûr derbas dikin? Wela rojê me jî xweş e heta aneka em li hevdû dikin û em di hundirkî de nû kes nemaye ez û wî tenê em maye bimînin û giş hev bela bûn zaro çûn ez û wî tenê mê bimînin û tiştek di orta me tune ye. Meşakil ma meşakil wan di orta we derbas. Na na a a min û ca wî bû hebû hew. Kina min şirîn e, kina min şirîn e, gul çîçek da dibîne. Derdê gulê ez helandim, derdê gulê ez helandim, law dûr kevim ji ber birîn. Oy gula min şirîn e, gula min şirîn e, gul çîçek da dibîne. Derdê gulê ez helandim, derdê gulê ez helandim. Belê Mamoste Siltan dikare ji min re bêje bêhezkirina te ji xwişka min Hedla re wek berê yan hatî xeyirandin ew hatî weziandin bi îtîbar zarokê we çêbûne meriv hene ehl hene xweh bira hene. Na na heta îro em ji du hez dikin bi rexmê nû bûkê wê jî çêbûn û zarokê wê zarokê bûkê wê jî tê vê de û hevdûr mebsût in û heta pera di zaro li zarê xwe zarê qîzê xwe û mebsût in û heta îro em kêfxweş in. Zarokê te çêbûne ew hezkirina te ji Hedla re kêm nebûye? Na na kêm nê bil'eks zêdetir bûye. Ji bo çi zêde bûyî? Ji ber zarê wê, ji ber zarê wê. Eywa, yanî hûn tenê mane wile çilo yanî ji bo zarokê? Na em tenê man, anka ez wê tenê man. Her pêş keçik çûn û her pêş xort çûn. Ille xortek mayî, xortek mayî. Ew jî înşeallah wê bizewicê, wê bisafir here. Ew nezewicê mimkin wilo here. Berê xwişka Hedla dikare ji min re bêje ino hezkirina te ji Siltan pir ditir ya Siltan bêtir ji te hez dike? Wallah ji min hez dike ma dê çima bêbextiya bikim ji min hez dike û kêfa min jî jêr tê û ma emrik pevr bihar tiyê û ma min ji nivir rabin mişkila ji xwe hevdir çî. Belê mamoste Siltan em hatin ser zaroka. Di destpêka zewaca we de we dixwest hûn zaroka bînin ya hûn zaroka biecilîn? Ew fikira me tune bû kulliyen. Kulliyen fikira me tune bû. Me dixwest zarok çê bibin. Ino ne biecilîn ne vir ne wir dixwazin zarok zarok pir bibin. Belê. Ji bo çi zarok pir bibin? Zarok pir bibin fêm dike pevçûn û qayîş û majî li gund hebûn dixwestin fêm dike ser bavê xwe û ahpanê xwe re bên. Berê xaltîka hetla li gor mamoste Siltan dibêje dibêje û ême me nizanîbû kanî zarok çawan çilo tên bes ême me dixwest zarokê me çêv bin. Di destpêka zewaca we de we zarok anî. We çend zarok anîn û navê wan çî? Wele ê ewil Nûridîn, dû re Ûsiv û dû re Sefwanê û dû re Evdirehmanê û dû re Evdilbaqî. Û keçik jî kêsê Edlayî û dûr Bihiyayî û dûr Sêhdayî û dûr Enûdayî û a Talî û Meyayî. Berê xaltîkê Xwedê wan bihêle. Te û te jî bihêle Rebbî û birê te wan jî bihêle. Ana di ê de destpêka we dixwest hûn zarok bîn, te dixwest lawik ji te re çêv bin ya keçik? Xwedê mere wilo nizanîbû bes me dikam hema digot werîn werîn. Şer li gunda heyî bera zarok pir bûn hema me ji hero tanî. Yanî kêfa wan ji lawkar dihat. Xwedê ma kêfa hemû kesî ji lawkar tê bes Xwedê keçik ji lawka çîtir. Wellahil ezîm keçik ji lawka bêtir li mero miqateyî û bêtir çîka wan ser mero hene. Belê rast e. مبهول صرنا لا داوت قريال قندي هاي قندي مبهول صرنا داوت قريال قندي هاي سني قندي ما هاته جاندنا لوندي زني قندي ما هاته جاندنا ولا. Belê guhdarê me bi vî awayê em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Bîranîna Gustîlê ta xelekek dê bimînin di xêr û xweşiyê de. دمقو خفتان تكسكا دمقو خفتان خفتان. Deng û hawîr dor me qeske Ev derdê bi derman. Deng û xeftanî te keske Deng û xeftan û xeftan. Deng û hawîr dor me qeske Ev derdê bi derman. Allah.